Çawa ye? Yanî ana mero karibe ji sê beş hene. Yani wek li gor bêje bi erebî tesnîf. Kategorî. E. Kampên fermî wek Netewên Yekbûyî wê nas dik. Eva ya ji hêla Netewên Yekbûyî û saziyên girêdayî wê tenê pênc kamp tên naskirin. Ji van kampa, Kampa Newroz, Kampa Roj, Kampa Hol, Kampa Erîşa û Kampa Mehmûdî. Ev tenê yanî ji hêla Netewên Yekbûyî û saziyên wê tê naskirin û destekdayîn tê kirin. Kampên din wek Netewên Yekbûyî derbas nebûyî û taybet koçberên Serêkaniyê û Girê Spî her wiha Efrîn. Ew kampana nehatin naskirin ji hêla Netewên Yekbûyî. Ji ew jî mijarên siyasî ne. Yanî mijarên siyasî di navbera dewleta Tirkî her wiha Rûsya wextê te dî mijarê Astana û Sûçî wana gelek van civînê ku dihatin darxistin mijarên penabera dihatin guftûgo kirin.